Di navbera Tirkiye û Amerîkayê de ku ev heyameke dirêj bû li ser Sûriyê taybetî jî li ser deverên Minbîç û Rojhilatê Çemê Firatê alozî û gengeşî rû didan, niha bi biryara vekişîna Amerîkayê ya li Sûriyê heyameke nû di navbera her du welatan de dest pê dike. Piştî ku Serokê Amerîkayê Trump di 19 berfanbarê de biryara vekişîna hêzên leşkerî ji Sûriyê da, 23 berfanbarê de biriya telefonê li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hevdîtinek pêk anî. Di hevdîtinê de li gel başkirina peywendiyên hevkarî, xurtkirina têkiliyên bazirganî jî hatin nirxandin. Di rojava pisporên Tirkiye de jî mijara sereke dahatiya peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê ne. Bi bûçûna hem pisporan êdî heyameke rageşa navbera her du welatan de hêdî dê berav bi dawîbûnê ve biçin, lê rageşiyên xetertir li Sûriye benda Tirkiyeyê ne. Amerika Birleşik Devletleri YPG güçleriyle Di sala 2015 da Amerîkayê di têkoşîna li cî Daişê da li gel YPG û PYD hevkariyek ava kiribû û Tirkiye jî vê yekê ji we û lêhiya sînorên xwe wek gefekî didît û di navbera her du welatan de her rageşî rû didan. Lê niha Amerîka dest bi vekeşîna li Sûriyeyê dike. Ev yek bêguman dwarê dîplomasiyê da wê bi bedestpêka heyameke erênî di navbera her du welatan da. Lê belê ji îro şûm ve Ankara dê bi Daîş, YPG, rejima Esed û hêzên tundrewran mijûl bibe û li Sûriyeyê rojên rageş li pêşiya Tirkiyeyê ne. Di 13 tabaxa 2018 de Amerîkayê di çarçoveyê gemarûyên li ser Îranî ji bo Tirkiyeyê jî rêjeya baca gumrukê ya pola kiribû ji sedî 5 ya alüminyumê jî kiribû ji sedî 20. Li gel wê yekê Ankara tenê ji bo 6 mehan ji gemarûyên bo ser Îranê muaf hatibû dîtin. Lê belê bi bûçûna pisporên aborî piştî biryara Amerîkayê herçiqas di mijara gemarûyên bo ser Îranê de gawekî erênî carî pêk neyê jî dê daxistina baca gumrukê û peywendiyên bazirganî rojên bê de geştir bibe. Şu an uygulanan ambargoda sıkıntı şu. Önceki Niha ev gemarên li ser Îranê di navbera Tirkiye û Amerîkayê de dê weke kêşeyekî bimîne û Amerîka bi biryare ku tenê ji bo 6 mehan destûrê bide Tirkiyeyê ku bi Îranê re dwarê neft û gaza siruştî de bazirganiyê bike. Lê belê taybetî daxistina baca gumrukê, xurtkirina peywendiyên bazirganî û geşkirina bazara danûstandinê piştê biryara Amerîkayê dê geştir bibe. Di serî de mijara Keşiş Bronson mijarên veke radestkirina Fethullah Gülenî ku berpirsê hewla darbeya leşkeriya 15 Tîrmeyê tê dîtin, alîkariyên Amerîkayê yên bo YPG, gemarûyên li ser Îranê û zêdekirina baca gumrukê, peywendiyên Ankara û Washingtonê têk biribûn. Lê belê piştî biryara vekişîna Amerîkayê ya li Sûriyê tê gotin di sala nû ya 2019 de heyameke nû û hevkariyeke bihêz pêşiya her du welatan e. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara.